Wekî hûn zanin gelek kes mereq dikin halê hazir li bendava Tişînê rewş bi çi rengî ye. Ji ber pir êrîşên dijwar yên ku li wê derê pêk hatin bûbû sedem ku kehrebe nemîne. Ji ber vê yekê jî niha halê hazir tîmekî pispor li bendava Tişrînê ye. Ya ji vê girîngtir ku ev tîma pispor ji aliyê Desteya Enerjiyê ya Rêveberiya Xweser ve hatiye birêkirin û li wê derê dixebite. Endamên vê tîmê dibêjin ku ne diyar e kengî xebata wan bi dawî bibe lê ew hemû hewldanan dikin da ku bibine serî û ziyanên ku ji ber êrîşên dewleta Tirkiyê pêk hatine saz bikin. Ji bendava Tişrîn ji nava cihê kehrebê bînerên hêja gelek agahiyên ne rast hatin parvekirin ku şandeyek ji Şamê hatiye da ku kehrebeya elektrîka bendavê çeksaz bike û çê bike. Lê ev agahî ne rast in. Niha em li bendavê ne li cihê kehrebê ne. Tenê şandeya hatiye, şandeya Desteya Enerjiyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriye hatiye bendavê kehrebeya ku zirar dîtibû ji ber bombebaran û tobebaranên dagirkeriya Tirkiyê li bendava Tişrînê niha têye çeksazkirin lê ne diyar e bê wê kengî were berdan kehrebe û kengî were çeksazkirin, çeksazkirina wê bi dawî bibe. Niha li gel min birêz Mustefa Ebdulrehman yek ji berpirsên Desteya Enerjiyê yê Rêveberiya Xweser li bajarê Reqayê ye. Birêz kerem bike vê derê. Gelek agahî hatin parvekirin ji bo meseletê kehrebê va wê îro bê sibe bê li Kobanê. Her kes niha li bendê ye. Eceb wê kehrebe kengî were û niha kî li bê bendavê kar dike? Dem baş ji we re û ji kanala Ronahî re li her derê dişopîne. Bi rastî yani niha em nikan bêjin kînga hîro rojek din 10 roje din em nikan zelal bikin ji ji miletê me re ji gelê me re kînga kê kerebe bê. Ema ê ku niha em li vir li bendavê dimînin ê ku te kar dikin piştî ku rêveberiya Desteya Enerjiyê ya Bakur Rojhilata Sûriyê û Rêveberiya Giştî ya Bendavê û Rêveberiya Xweser re bi hev civiyan me dixwast em endamê xwe endamê bendavê tenê kê batine Sedê ew em hatine Sedê jî yanî wek niha ser sosyal medya bela dibe dibe ino hikûmeta Şamê giştî vir e û dest bi teslîhata û kirî va tişta ne rast e. A ku tenê niha ku em vir kar dikin Desteya Enerjiyê Rêveberiya Bendavê ye. Endam neme ji Kobanî jî hatin ê Desteya Enerjiyê ya Kobanî û ji Sirrînê hatin û ji milê Tebqa hatin em vir niha kar dikine em dixwazin yanî rojeke di dî 10 roje newe hîn ku ji anîme ser ziman ne bêlî em kînga xelas kin va etalana. Yanî ê ku tenê ku me hîro kar kir mesela em qablo me ê 220 kîlo em bê daketine erdê me ewna çêkirin xetê 66 kîlovolt ew jî hate çêkirin ema hindir bendavê jî tedî yanî pir eqsam li cem me hene qismêk mîkenîk jî hey ê mexber hey kehrebe hey medenî hey her kes kê karê xwe bişopnê ka binê hecm etal cem me çixwasa çêbiye yanî ne em nikan bêjin rojeke di di sisê em nikan vê tiştî zelal bikin. Yanî we heta niha çiqas em bêjin ji sedî çiqas hatî çeksazkirin? Bi Xwedê em nikarin heya ku ev berpirsyarê her odakê ku li hev necêvin û hecm etalê ku çêbî yanî hî heya niha em bes dişopîne ka li kur etal hey li kur saxlem e te guherê piştî vê karî hîro em bi piştî saetek di di saetek din bi hev bicivin em kam karin bê çiqas hecm etal cem e çêbîye. We kengî dest bi çeksazkirinê kir? Duh em hatin. Duh roja sibtê bû, em duh hatin. Wek me got Desteya Enerjiyê ya Bakur Rojhilata Sûrî bû. Endamê me yê Kobanî jî hatin, a Sirrînê jî hatin û hink alîkar ji me re ji em gelekî wan spas dikin ji milê Cezîrê jî hatin. Em dihatin li vir em binên ka çi kar em karin berdewam bikin. Yanî tu dibêje tu kes ji Şamê nehatiye vir? Na na wek ne me pir ser sosyal medyayê dî gotin ino hikûmeta Şamê giştî vir e û dest bi teslîhata kirî rojek di di wê kerebe bê va tişta ne rast e. Em karin vê bi ser mesûlê vê pirsê ne yanî.